Hele binaran zamanê Kurdî helbeta zamanê Kurdî zamanekî dewlemend e fire diyalektik û şêwazar e lê du şêwazarên serekên zamanê Kurdî bi piranî lê medgehê diqadîn siyasî û her alî de têne bikaranîn şêweyê jarê kirmanciya serî kirmanciya xwarê ewan niha em pêş daxilîn ti peyvîn kirmanciya serî ye ku bêguman maka vê kirmanciyê jî li devera botan li wêrê serhaldayê li Bakur hêdemî çîne Bakur temaşa bikin sala 21 ne em niha behsendê dikeyin gel û zimanên me bû fermînîne em dikarî bi zimanê xwe baxvîn yan ne birêz Emer Dilsos nivîskaroyan Damê beşa çandî li şaredariya Diyarbekirê gelme ye birêz Emer êvarata baş be êdî roja zimanê dayike ku roja zimanê Kurdî her ça be xwe hemî roj roja zimanê me ye ne wisa taybetî jî divê serûbendê de ku qedexe niha li Bakur li ser heye kewata divê çarçûvî de gel û pêwîst e xelek gelê me çawa li xwedî zimanê xwe derkeve çawa li her qadî de di her warê jiyanê de êdî bi zimanê xwe biştexile bizane zimanê me çandê şirîn e çandê dewlemend e bi navorika xwe ne wisa Belê êvar baş dem baş bêguman li Bakurê Kurdistanê niha halê hazir rewşa zimanê Kurdî ji ber nebûna statûyeke vî zimanî û ji ber nebûna wê çendê ku ziman ve zimanê perwerdê be dem û dezgehên fermî de bi fermî jêra nîne ji ber wê çendê gelek çawa bêjim yani xetere li ser heye ku Kurdî ber bi her diçe li vê derê li Bakur di nav xelkê de rêjeya axiftina bi Kurdî taybetî li bajêran li navenda li senterên bajêran ber bi kêmê ve diçe rewş bi vî awayê niha mesela hewldan tên kirin dem û dezgeh li hev kom dibin ji bo rêl vê rewşê bigirin û vî zimanê ku Belê kayke me re ve pirseke cidî ye helbete li Bakurê Kurdistanê tê geşna xelkê diwarê xwedî derketin li pirsên xwe yên netewî roj bi rojê baştir dibe ji aliyê bejdarbûnê di helbijartinan da dengdan bi nûnerên xwe li Parlamentoya Tirkiye heta şaredariyan diyar dibe em hatîn li Diyarbekirê jî geriyayîne yanî xelek li rû wesa li cem wesa ye şerm ket bi zimanê xwe biştexile ya zimanê me rûmeta me ye nasnama me ye qîmeta me ye ne wisa hebûna me ye yani çima xelek di nava bajaran da bi zimanê xwe naşdaxile kewata ev e astê roşînbîriye eger kes bi zimanê xwe naşdaxile yani ev xwe jî bûye şermek tu xwe dizanî kewata hûn ku aliyên peywendîdar pêwîst e çi bikin ku civakî wesa tê bigihînin eger tu bi zimanê tu xwe qîmetê nedayê zimanê xwe kewata te qîmet neda xwe jî rast e belê belê ev pirseke gelekê girîng e û biya min jî lazim e dem li dest tedbîr û bergirî bêne kirin ev çi ye mesele di çend qonax hene çend ew hene di serî de mesela di bin banê şaredariya bajarê mezin ya Amedê de Zarokistan yani kireş wekî hatine danîn yek du yek li va kireşa zarok hê mesela berî ku dest bi dibistana bikin dest bi xwendingeha bikin têne vê derê û her tiştî bi Kurdî bi zimanê nas dibin û ev gelekî yani ev ji bo bergirîkirina vê pirsa mezin biya min tiştekî girîng e qonaxekî girîng e Zarokistan yani kireç di vî warî de gelekî mühim in qenebe ew zarok êdî dikare herfên Kurdî nas bike rengê Kurdî bizanibe çend diyalogên Kurdî hîn bibe ev aliyek meselê aliyê din jî ew malbat têne wê derê ji bo wan malbatan jî çawa dibêjim cihê çê dibe ku bi zimanê xwe
دیالوگ چیکن و هفدو ناس بکن نه پرسا هری مزن پرسکری که هری مزن یا زاروکان باکور اوه کو جه که کاربن تیده به کردی خو ifade بکن به کردی تیده مازن ببین یعنی جنگه هوان یا کردواری گله که برتنگه چونکه در و دور yani mesela 7 saliye peyda edi dibistan fermi dest bi xwendina zimanekî dî dikin o JP der yani ji televizyonan bigire ji medya civakî bigire ji koça kolanê bigire ji firojgeha bigire ji sûko dikana bigire ji park û seyrangeha bigire her derê jiyanê bi zimanek din dagirtiye leyzgeh ew cihê ku baxçeyên zaroka zarok diçinê leyzin pê mezin dibin pê dunyayê nas dikin hemû bi zimanek biyaniye bi zimanê serdest e bêguman kireş yani pêş dibistan perwerdeya pêş dibistanê ji bo şikandina vê jîngehê vê evê dibe cihekî bêhvedanê dibe ku zarok li wê derê pêngava ewil ji bo jiyana xwe ya perwerdê bi zimanê xwe bavêje. Kêkî merhaba tu dibêjî babet tu pirsekê giring e dema ku zarok bêne perwerdekirin hînkirin bêrî biçîne dibistanê di qonaxa baxçeyên savayan da kevata zimanê Kurdî helbete tu zanî yekî ji pirsgirêkên serekî pirsa Kurdan li Tirkiye heta niha ev zimana zimanekî fermînîne bi milyûnan Kurd hene li ser hatike ferzkirin zimanekî dî ku neyê wan e bes wî zimanî bixwînin zimanê xwe nexwînin caran qedexeke re tund hebû niha pêvajoya çareseriyê heye di çerçevê vê pêvajiyê nîqaşa zimanê Kurdî jî têkirin ku bibe zimanê fermî kevata taçan giringê gel û aliyên peywendîdarên Kurd hewlên ciddî bidin xala cewherî ya prosesa aştiye û çareseriya pirsa Kurdan zimanê Kurdî bi fermî nasanina zimanê Kurdî be ji ber ku eger zimanê te nebe madî te çi hebe Bêguman ez vê derê sadî sad gotina te pesend dikim û pêwîst e wisa be ez bawerim li ser vê nîqaş û gengeşe hene û hewldan hene ku xala sereke ya vê prosesê bibe zimanê Kurdî çimkî manê tiştek dî vê gavê li dest e yani tiştekî ayan ber bi çav û jê girîngtir nîne milletekî eger zimanê wî çû êdî ma çi tiştê wî dimîne ne wisa ji ber wê çendê jî ev proses bêya min fersendek e delîvek e û ez bêjim qey dengê me jî wê biçe rayedaran ew ê jî li gorê vê girîngiyê bal û dêhna xwe bidine ser ku taybetî di bazarên xwe de di diyalogên xwe yên aliyê pêwendîdar da bi hikûmetê vê meselê qet û qet sar nekin û wek mesela herî girîng farz wekî tê gotinê nama Kurda da heye dibêje wek nimêja sobê farz wek nimêja sobê farz bibînin da ku Kurdî êdî li Bakurê Kurdistanê di dibistanan da di mekteban da di zanîngehan da wek zimanê perwerdeyê duyem li gel zimanê Tirkî bête qebûlkirin û bingeh û bi nîşawê ya yasayî bête danîn eger zimanek nekeve bin parastin û mertalê yasayî piştî demekê teb'en rûbar û pêl û sîpelên jiyanê wê wî zimanî çi qas bihêlin ez nizanim ez wî warî da zêde xweşbîn nînim ji ber wê çendê jî divê gelek aliyan de berevaniya vê meselê bête kirin û bi taybetî di warê siyasî de lazim e ev mesele pir ciddî û jêneger yani wek xaleke wisa farz bête hilgirtin ez wisa di meselê dinêrim. Belê spas birês Ömer Dilsoz ew nivîskar û endamê beşa çandiye li şaredariya bajarê Mezin ya Diyarbekirê gelekî spas.